إننا منكم ولكم. الصورة النمطية وێنەیە ku di nav xelkê Sûriyê de belav bûye ew e ku artêşa kuştin û tawankariyê ye ya ku ji aliyê tawankar Beşar Esed ve dihate birêvebirin. Niha bi xêra Xwedayê mezin artêşa nû ya Sûriyê ew artêşek ku ewlehî û aramiyê ji bo gel, zarok, jin û hemû malbatan pêk tîne. Ew helîkopterên ku bermîl diavêtin û ew helîkopterên ku mûşek û guleyên mirinê li ser xelk sivîl û bêgunehan dibarandin. Niha heman helîkopter gul û diyariyan li ser xelk û zarokan dibarînin. Em vê yekê ji hemû gelê Sûriyê re dibêjin da ku bizanibin artêşa nû artêşa ewlehiyê ye. Artêşa belavkirina aramiyê ye, artêşa çandina hestê piştrastiyê ye. Ew artêş ne tenê ji bo parastina sînoran e, belkû ji bo ku zirarê ji xelkê dûr bixeye. Berê hevokên wekî nêzîkbûn û kişandina wêneyan qedexeya hatibûn nivîsandin lê niha em nêzîkî xelkê xwe ne û xelkê me nêzîkî me ne. في كل قطرة دم شهيد. طبعا الفرق كبير. Helbet, cudahiyeke mezin heye, di navbera wê yekê ku artêş bibe artêşa welat û girêdana wê bi welat re be. û wê yekê ku artêş berê ji bo parastina zeviya Esed bû cudahî mezin e. Keleha Şamê me ji dû ve didît, îro şikir ji Xwedê re em di hundirê kelehê de ne, li mîrateya bapîran û dîrokê dinêrin. Ev qenceyeke ji Xwedayê mezin û dilovaniyeke mezin e li ser me ku hewce dike em şikir û peznêwî bidin. أنا عشت كل حياتي الماضية. Ez di tevaya jiyana xwe ya borî de di 14 salan de di navbera Dêrezor û Himsê de diçûm û dihatim û me hez bi ewlehiyê nedikir. Em li ser rê gelekî diêşiyan me topbaran, sivikatî û mirin li xalên kontrolê û cihên din didîtin me bi çavên xwe topbaran didît. Lê şîkir ji Xwedê re îro cudahî gelek mezin e û dîmen bi heybet e. Îro artêşekê ku te bombebaran dikir û te wêran dikir, wê artêşekê ku te diparêze û bitereye. Cudahî ev e, me qet xeyal nedikir ku em vê tiştê bibînin û şikir ji wî Xwedayê ku qenciya rizgariyê li ser me de anî û me cudahî bi çavên xwe dît. Şikir ji Xwedê re em bûn şahîdê tiştên ku qewimîn û şikir ji Xwedê re em şahîdî dikin û rojên pêş bi Xwedê ev rojên hêjan e.